Sevgili Bayram Büksel'in Sır ve Geçit sergisi. Bajarê Amedê li holekê kevnera Eidê Komeleya Mala çand û hunerê de wênegirekî Amedî pêşengek a wêneyan bi navê Sir an jî bi navekê din raz û mîtolojiya Mezopotamyayê vekir. Di pêşengehê de 25 resmên ku hatibûn xêzkirin hatin nîşandan. Armanca pêşengehê wênesaz wisa dide zanîn ku di berhemên xwe de xwestiye ku razên jiyan û dîrokê di kurayiyên nedîtî de veşartî ne bide nîşandan. Ev sergiyamî peşiye a awule o awul berav ku peşiye kur Diyarbakır jî bû Amedê jî bû pir kêfxweş bûn ji bînewê neway bawerim 12-13 sal vî işî karî dikim. Min mekteb nexwandî mektebî bê mektebî bi xwe xwanî vê ewîkê sergiya me mitoloji özünde Mezopotamya ve coğrafyası ve mitoloji serwîna yem fikrînde me disa dest pê kir. Sê boyutlu resimê me tevek gene çağa ku meriv bigerim vînê jî ji xwe zaten tevekê resimê min tabloyê min tevek boyutlînin ve tem mitolojînin armaca min mahsed harî dikin armaca min insanê ku gore van re bigere çağa ku tablokî birîne sadece tablokî nerîne esa tiştê ku meriv dîtî nevîne ku meriv bivîne amaca min terma armaca min ew e. Di pêşengehê de tabloyên ku behsa destana Kurdan, eşqa memûzîn, derweş û edûle, her wiha sembola maran, şehmeran, melekê tawûz û sûrên Amedê û her wekî din hene. Beşdarvan jî amaje pê dikin ku wêne bêhempane lê divê çalakiyên bi vê rengî zêde bibin da ku biriya hunerê mirov bikaribe dîrok û erdnigariya xwe baş bide nasîn. Ez el Antalya rûdinê. Ez do hatim ba Şamus Hoca. Şamus Hoca got sivê saet duda sergekek heye ez ji merak kir ez hatim ama iyi kez hatim yani. Pir yaralî, pir baş e. Gerek tiştê were mere van faaliyetlere mere daha fazla çêke hem ji bon erê tabi aynı vê ava. Peşiya pîroza dikim û hunermendê Bayram. Me evkê temaşa dikir bi rastî pêşengeha wan gelek xweş e. Meriv evkê dixwaze lê Diyarbekir jî xelk çiqas ew pêşengeha dît ew daha baştir e. Hunermend divê pêşengehê de li tiştên nedîtî raz û deriyên li dervê pîvanan digere. Pêşengeh wê hefteyekî vekiribimîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.